Bismillahirrahmanirrahim. Divê ji xwe re rûne bela xwe ji va însana veke. Ma ez belayê li wa dikim. Ez dînê Allah Teala ji wa re dibêjim. Ev yek. Ev ya ne bela ye. Ev ya nesîhet ev ya qencî ye. Divê ku Misliman hevdu hişyar bike. Belê. Ev ya bi hereketa te baş e. Li gorî Îslamê ye. Belê. Lewra Îslam vêya qebûl dike. Lê ew tiştê diyê ku tu dikê ne li gorî Îslamê ne. Belê. Ev ya heram e. Ez vêya qebûl nakim. Lewra Allah Teala jî vê qebûl nake. Belê di dinyayê de divê ku em însana ji xwe razî nekin. Xwediyê kaînatê, xwediyê dinyayê bê kî ye divê ku em wî ji xwe razî bikin. Yanî te herê malekê mêvandarî û ewqa mêvan bi te re hebin. Tê wa mêvana ji xwe razî bike yan tê xwediyê malê heqe got ji xwe razî bike. Her mêvanekî tiştekî dixwaze, tu li gorî xwesteka dilê wî tu herê mutfaqê û tu tişta jê re bênê, erê dilê wa mêvana wê xweş bê, lê dilê xwediyê malê wê bimênê. Bila xwediyê malê adiz nebe, mêvan adiz bin jî korî ma wa kirî. Heta tu va tişta va vîdyoyê fehş û çepel tu çêdikê, tamam tu keyfa wa însanê weke xwe yî fehş ditênê, lê Rebbê alemê xwediyê kaînatê xwediyê malê ji te dixeyîdê.